Ji Stûdyo Rêbaz FM dem baş fermûn bo gereke nûçeyan ev jî girîngtirîn sernûçe ne. Biryar e îro karwan din yên Efrînê ji navçeyên derdorê berev mal û milkên xwe birêkevin. Bi piştevanî û hemahengî li gel PYD rejêmê dest bi operasyonan li gundewarê Helebê kiriye. Washington bi Moskowê re wê kêmkirina rola Îran li Sûriyê gengeşe bike. Elmanya behsa bi dehhezaran ji daxwaznameyên danheva malbatê dike, Merkel jî helwêstekê distîne. Dubare silav. Bi hilkefta 72mîn salroja damezrandina Partiya Demokrata Kurdistanê Pîlotburoya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye peyameke pîrozbahiyê belav kir û got ku Partiya Demokrata Kurdistanê berdewam xebat ji bo bidestveanîna armancên gelê Kurdistanê yên netewî û neştîmanî û demokrasî kiriye lewma PDK bûye xetîr û hander ji bo bizava rêzgarîxwaza gelê Kurd. Bi hilkefta 72mîn salroja damezrandina Partiya Demokrata Kurdistanê, Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan, Sûriye peyameke pîrozbahiyê arasteyî Serok Mesûd Barzanî û endamên Mekteba Siyasî û endamên Encûmena Serkirdayetî û endam û alîgirên Partiya Demokrata Kurdistanê kir. Di peyamê de Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan, Sûriye, roja şazdehê Tebaxê roja damezrandina Partiya Demokrata Kurdistanê pîroz kir û got ku ji roja şazdehê Tebaxê ve xebat ji bo bidestxistina mafên gelê Kurd dest pê kiriye û ew bi hezaran şehîd yên ji bo xewna gelê Kurd canê xwe fîda kirine û di serê wan de Barzaniyê nemir cihê serberzî û serfiraziyê ne. Her wiha Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan, Sûriye di peyamê de got ku Partiya Demokrata Kurdistanê berdewam xebat ji bo bidestveanîna armancên gelê Kurdistanê yên netewî û niştîmanî û demokrasî kiriye. Lewma PDK bûye xetîr û hander ji bo bizava rizgarîxwaza gelê Kurd. Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di peyama xwe de serbar kir û got ku Partiya Demokrata Kurdistanê berê herî giran di berdoza gelê Kurd û ronahîkirina çarenivîsa gelê Kurdistanê de rakiriye. Ew jî bû sedem ku tevayiya Kurdperwer û birûmet û welatparêzên Kurdistanê tevlî rêzên Partiya Demokrata Kurdistanê bûn. Di peyama Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye de hatiye ku di vê qonaxa hestiyar û çarenivîs de ya ku pîlan tê de li dijî gelê Kurd têne darêştin, bawerî bi serkirdayetiya hekîmane ya Serok Barzanî û Partiya Demokrata Kurdistanê heye ku gelê Kurd wê vê qonaxa hestiyar û metirsîdar derbas bike. Di dawî de Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye piştevaniya xwe ji bo xebat û serkirdayetiya Serok Barzanî û Partiya Demokrata Kurdistanê tekez kir û got ku Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye şanaziyê bi peywendiyên biratî û hevaltiyê navbera her du partiyan de dike. Biryar e îro karwan din yên derbiderên Efrînê ji navçeyên derdorê Berif Efrînê ve li jêr navê Veger Berif Efrînê berdewam birêkevin. Doh jî hejmarek rêxistinên civaka sivîl banga piştevaniya wan derbideran ji bo vegerê kirin. Hejmarek rêxistinên civaka sivîl bang lê rêxistinên navdewletî û mafê mirovan dikin ji bo piştevaniya derbederên Efrînê da ku vegerên malên xwe. Di daxuyaniyeke hevbeş de artêşa Tirkiyê û mîlîsên ser bi opozisyona Sûriyê ve û mîlîsên Rêveberiya Xweser ya PYD'ê bi hemû awayên nerawayî hewl didan da ku derbederên Efrînê vegerin cih û warên xwe. Ji ber wê yekê bi hezaran xelkên Efrînê derbeder man û di rewşnê aloz re derbas bûne, di nav wan de jin û zarok û kesên bi temen jî hebûn. Bi tundbûna astangiyên vegerê ji ber riftarên aliyên cûr bi cûr, rijdbûneke tund ji aliyê koçberkiriyan ve ji bo vegerê tevî metirsiyên rê, gelek ji wan rêyên dirêj derbas kirin ta gihiştin Efrînê û sînorê tirs û bêdengiyê şikandin û raperînek li jêr navê Raperîna Vegerê roja pêncê Gulanê 2018an de ragihandin. Wê raperînê karî bi hezaran derbeder han bide. Ku riyên dirêj û tijî mayînên çandî derbas bikin û xwe bigihînin mal û milkên xwe û vegerin. Di wê çarçoveyê de rola rêxistinên hawarçûnê û yên pizîşkî û xizmetguzarî nebû. Ji ber wê yekê gelek jin, zarok û kesên bi temen jiyana xwe jê dest dan. Di wê daxuyaniyê de her wiha hatiye ku niha li Efrînê û gundewarên wê siyaseta zeviyên şewitî tê bikaranîn û proseyên koçberkirina rêbazkirî û derxistina welatiyên resen û bicîkirina biyaniyan têne rûdan û yek jî bi siyasetên neçarparistî bi nav kir û bê dirîntirîn tawan li pêş çavên civaka navdewletî hatin kirin. Her di wê daxuyaniyê de hatiye ku derbeder li ser vegerê rijîn û di ji roja hevdehê vê mehê ve raperînek din li jêr navê Veger Beriv Efrînê berdewam e dest pê bike. Rêxistinên civaka sivîl di dawiya daxuyaniya xwe de bang li rêxistinên navdewletî û rêxistinên civaka sivîl kirin ku bi cidî û berpirsyarne li ser çarenivîsa wan derbederên ku asê mane û dixwazin vegerên malên xwe berçav bibin, her wiha alîkariya wan ji bo vegerê bikin û fişarê li ser aliyên peywendîdar bikin û sînorekî ji binpêkirinên rêbazkirî li dijî Kurdan danin. Li bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê bombeyeke dengî teqiya bê ku tu ziyanên canî yan madî werin tomarkirin. Ji dereke taybet eşkere kir ku li taxa Qudûrbeg ya bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê bombeyeke dengî li devera nêzîkî goristana Qudûrbeg teqiya bê ku tu ziyanên canî û madî werin rûdan. Ev e demeke teqîna bombeyan li Hesekê û Qamişlo rû dide bê ku tu alî berpirsyaretiya xwe di ber wan teqînan de bide diyarkirin. Tirkiye got ku wê YPG'ê dest bi vekêşanê ji bajarê Minbic û deverên derdora wê kiriye. Berdevkê Serokatiya Tirkiyê Îbrahîm Kalîn di kongirekî rojnamevanî de got ku Tirkiye çaveriya vekişandina çekdarên YPG'ê yên bi ser PYD'ê ve ye bi temamî ber bi rojhilatê Feratê ve dike. Kalîn her wiha got ku Tirkiye hewlên dîplomasî dide ji bo bidawîanîna krîza Sûriyê. Tirkiye ta niha sîh dewriyên hevbeş bi Amerîka re ji bo Minbic birêve birine, ew jî li devera di navbera Minbic û deverên kontrola Mertala Feratê de. Ji derekî ji rêveberiya welatê Emrîka tekezî li ser wê yekê kir ku rawêjkarê Ewlehiya Netewî ya Amerîka Cî Bolton û Sekreterê Encûmena Ewlehiya Rûsiyê Nîkolay Patroşîv Wê hefteya bê peymanên rawestandina çekdariyê û kêmkirina rola Îranê li Sûriyeyê gengeşe bikin. Li gor ajansa Sputnik ya Rûsyeyê ku axaftin li ser peymangeh peymaneke nû heye derbarî kêmkirina çekên îstratejîk yên êrîşker mîna Start Three û peymana girêdayî bi jinavbirina mûşekên demkurt û navend. Her du serokên welatên Rûsya û Amerîka di civîna xwe ya lûtkeya Helsinkî negihiştin rêkeftinekê derbarî wan peymanan û amaje kir ku ew du serok rêkeftine li ser derketina hêzên Îranê ji Sûriyê ku Rûsye wê yekê bi erkekî giran dibîne. Wezareta Derve ya Elmanyayê eşkere kir ku hejmara daxwazên danheva malbatî gihiştine 31,000 daxwazan. Bêhtiriya wan daxwaznameyên danheva malbatê yên penaberên Sûriyê ne ku bêhtiriya wan li Beyrûta paytexta Lubnanê hatine tomarkirin bi hejmara 22,116 daxwaz û li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê 4983 daxwaz û li Stenbol li Tirkiyê 3748 daxwaz hene. Ajanseke nûçeyan ya Elmanyayê pêşbînî kir ku du sal derbas bibin beriya ew daxwazname bên bi cih kirin, ew jî ji ber pirbûna daxwazan. Mercên danheva malbatî ew in ku ew kesê tên daxwazkirin xwedan pêwistiyeke mirovî bin, mîna rewşên nexweşiyê yên metirsîdar yan jî dûrbûna endamên malbatekê ji hev ji bo demek dirêj yan hebûna zarokeke jêr 18 salî ku eger heye jiyana wê di metirsiyê de be. Hejmara Sûriyên ku neştecîbûneke demkî li Elmanyayê wergirtine bi awayekî demkî gihiştiye 192,000 kesan. Nûnerê Wezareta Berevaniyê yê Rûsyê Lîwa Yevgînî Aylîn rewşa Sûriyê li gel Wezîrê Koçberkiriya yê Hikûmeta Lubnanê Telal Erselan li Moskoyê gengeşe kir. Li gor daxuyaniya Wezareta Berevaniyê ku Lîwa Aylîn rewş li Sûriye û pêşhateyên dawî yên krîza Sûriyê nemayîş kirin. Lîwayê Rûsyê hewlên wezaretê ji bo aktîvkirin û piştevanîkirina hikûmeta navendî li Sûriyê veguhest, serbarî gerentiya vegereke ewleh ji bo penaberan. Her di wê hevdîtinê de tekezî li ser pêwistiya karê hevbeş di navbera her du aliyên Rûsye û Lubnanê de ji bo çareserkirina pirsa vegera penaberan hate kirin. Netewên Yekgirtî fikara xwe derbarî saxlemî û parastina sivîlan li parêzgeha Dêra Zorê ya Sûriyê derbirand û amaje bi wê yekê kir ku şerê berdewam li wê deverê ji heyva borî ve bûye sedema derbideriya 20,000 kesan. Cîgirê berdevkê fermî yê bi navê Emîndarê Giştî yê Netewên Yekgirtî Ferhan Heq diyar kir ku şerê li Hecîn û Doşa di navbera terorîstên DAIŞ'ê û çekdarên HSD'ê yên bi ser PYD'ê ve bûye egera derbideriya 20,000 sivîlan. Heq got jî ku rêxistinên mirovî dikarin xwe bigihînin hin kampên penaberan lê hin kampên dî hîn tu alîkarî wernegirtine. Bultena demjimêriyek bi dawî hat dubare ser nûçe. Biryara îro karwan din yên Efrînê ji navçeyên derdorê berevmal û milkên xwe ve birêkevin. Washington bi Moskoyê re wê kêmkirina rola Îran li Sûriyê gengeşe bike. Almanya behsa bi dehê hezaran ji daxwaznameyên danheva malbatî dike û Merkel jî helwêstekê distîne. Şad û bextewar bin.